Mazot buha kirin girin 75 sent. Ana kirin 55 sent. Wexta 75 sent kirin firna Qamişlo hemû girtin. Esir tesîra derxistin bû 75. Firna Qamişlo hemû fikirin û tesîra nih datînin. Tu dir cila wiloyê, tu dir tesîra taksî wiloyê, tu dir siyarat servîs wiloyê, tu dir kuy de wiloyê. Nan nanê qalind esas 3000 ana her yek bi 3500 û wezna wê kêm e. Û nan wek berê û ana daxistin îdara zatî ye daxistin li sera wî bû 55 sent û ay kes teqeyudê nake ka teftîş ka raqabat ka raberek bera herin bên alem feqîrin alem ana îd hatî herêk ser dikanek ji dikanek firq dikin firnik li firnik firq dikin gerek reqabet tedexul bike ser alemê şeab şeab feqîr e birîndar e feqîr e zarokê wî heme esîr in yanî gerek wilo tedel wan neye yexî. اسم mesela mazotê nû berê bi 75 sent bû û daket 55 sent. Rastî esar wek xwe man. Gelek ana millet dibên dibê çima mazot daketî çima esar daneketin. Taban eşê em dibê eşê mazotê jê tinê be. Veya giş sûcê dolarî. Dolar ana her rojê sed du sed dolar sed du sed werqe tê ser dolar. Ev de mewad ser vê esasî sabit maye û xwedê tij buhan rastî. Yani tu gelkî buhanên û hema xwedê miçê millet bê hew. Em dixwazim dolar nû dolar geda kevê tişt erzan bin ge millet wilo karî be ji xwe re pişkî yani têkeve refahiyê tê de hema ji xwe re mesela ji xwe re bê Ji xwe mewalha bikerin, ji xwe helwiyata bikerin, ji xwe tiştê wilo bikerin. Bes wela buhaneke ji wan nayê. Ev alem îro li bara du tiştê esasî de fîkî ma fîkî xidira tiştê wilo. Wellahî îstiqrar Sara de tune ye. Yanî roj bi roj her zêde dibin. Wek mazotê lazim e weke dibê qirûşa ser bi werê seknandin. Lîn û tiştê di sûkê di bazarê de û tiştê felah ve û kesê muwatin û kesê perîşan se ê pê ve girêdayî ye. Wadê rexnê mazotê biha bû ê 70 80 not mewadê dî Bi vê wilo ew hemû biha dibin û wed'ê me weke dibêje îro ser nexweşiyê de diçe. Perîşanî, feqîrî, hejarî pir bûye. Derdikeve gundna hin belkî heqê nanê wa biwerîne. Nexweşî zor çêbûye. Ev nepaqijiya mentiqê jî gelekî zehmetî çêbûye. Yanî îro ez çûme cem textorna dor jê gihaye 60 70 navî û roja ewil belkî nagihê wana jî. Hingî nexweşî di vî mentiqa me Cezîrê de gelekî çêbûye. Ser mazotê bi zat ya herî giring îro go ê menî ê di ser sekinin go muhaseba wê bibê û sereke wê li gor muanatê milet li gor ratibê go milet stênê. Mesrûfa wî ka çiqa jê re tê çiqa çi diçê wana ber hev deynin û muanatê muwatin ji ser bisekinin. Birakê delal, mazota me ne ji Amerîka tê, ava Rimêlan vayê. Heger dexil biha be dikelifin ser wa bes ê me gerek newlo ba. Ev mazot yanî pişkî erzan kir jî mewadê sûkê în nifsayê berênin. Ne muhasebe ye, ne kes hesab war ne tiştêk. Mewadê temwînî jî û xêr temwînî. Û heta bi dahatê bahayê wela. Êca em dixwazin ku pişkî li vê şebê binerin û bi heqê wan rûnên. Ez dixwazim ku piçik muraqebe hebe û wek temwînê û seha tiştê wilo. Me hemû giş filitîn ya xî ma ka çi yî? Em piçikî erzan bikin ya ehla û sehlan.